Piştî zextên dawî çiji aliyên navnetewî û çiji rêxistinên mirovahî hat ragihandin ku Encûmena Ewlekariya Navnetewî ya Netewên Yekbûyî dê roja duşemê civîneke taybet bo rewşa bajarokê medaya li dar bixe, da ku alîkariyên mirovahiyê derbasî bajarok bikin. Lêya ku bû cihê nerazîbûnê li cem rêxistinên mirovahî, ew bû gotina berdevkê Xaça Sor ya navnetewî li Sûriyê, dema ku got alîkarî dê derbasî herdu bajarokên Kefreya û Fûa jî bibin, lê ne beriya roja şemiyê û ew yek dihile ku rewşa jiyanê li medaya alostir bibe. Di heman demê de rêxistina zarokan ya navnetewî UNICEF di rêya daxuyaniyekê re da diyarkirin ku rewşa zarokên medaya ne dûrî rewşa bêhtirî 4 milyon zarokên li seranserî Sûriyê, lê li gorî UNICEF rewşa zarokên medaya hîn alostir e. Her wiha berdevkê komîseriya bilind ya mafên mirovan di Netewên Yekbûyî de Robert Kofel ragihand ku rewşa medaya aloz û bobelateke awarte di dîroka sedsala 21 de ye. Ji aliyê xwe ve rêxistina erebî ya mafên mirovan li Brîtanyayê ragihand ku civaka navnetewî derbarê rewş û aloziya Sûriyê ti erkê xwe bi cih nanîye û li gorî heman rêxistinê civaka navnetewî gelê Sûrî xapandin. Rêxistinê bang li Netewên Yekbûyî kir da ku bilez alîkariyên mirovahî derbasî bajarok bikin bêyî ku li benda erêkirina rejîma Esed û milîşeyên wî bin. Tevî wan bang û hewildanên navnetewî bo medaya Lêya Balkêş ku rejîmê dikarîbû pêk bîne, ew e derbaskirina alîkariyan bo medaya lê bi merca ku alîkarî derbasî herdu bajarokên Kefreya û Fûa jî bibe û wiha dê alîkarî derbasî herdu bajarokên rejîmê jî bibe.